Niha jî bere xwe dime cem Doktor Mihemed Cum'an yasanasê Kurd da ku betir gotûbêjiyê li ser civînên Komîteya Destûrî li Cinêv bikin. Doktor dem baş beriya hemû tiştekî. Ev duh civîn bi dawî hatin, ragihandin hate belavkirin, em bêjin peyama dawiyê. Ev tiştên ku di civîna de hatine gotûbêjkirin nîşana çi didin? Yanî dilxweşiyeke di pêşerojê de ew aliyên ku niha li Cinêv kom bûbûn wê bigihêne hev yan jî bi tenê wext kuştin e? Roj baş û spas ji bo we jî. Bi rastî pêşî berî ku ev civîn dest pê bikin va dewra şeşan, Me re wilo kêfxweşiya pêşî hate diyarkirin. Ji ber ku yanî yek ê her diyar bû ku li hev kirin diriya Geir Pedersen re ku vê carê nivisandî wê hemû deleget pêşkêş bikin pêşniyariyên xwe. Ji ber ê berê tenê bi devok bûn, munaqeşat bûn. Tu netaic armanc nedan. Belê. Lê vê carê kêfxweşî hebû ku belkî serkeftinek diyar e, dixwazin tiştine pêk bînin. Belê doktor. Lê mixabin, mixabin ku dîsa netaic, ti netaicê wiro baş nehate diyarkirin. Ji ber bi xwe her terefekî, yanî kanim bêje a rejîmê di roja pêşî de Kaxezek pêşkêş kir ser serweriya dewletê. Ew jî helbet siyaseta rejîm a berê ti guhertin, ti pêşketin, ti hêvî di kaxeza wan de tune bû. Kaxeza didiyan ew roja didiya jî yê opozîsyonê, terefê opozîsyonê wan jî kaxetek pêşkêş kir. Ew jî li ser Cêş û emin û muxaberat û tiştê ewlekariyê û rewşa ewlekariyê di Sûriyê de. Roja sisiyan civata sivîl wan jî kaxetek pêşkêş kir, ew jî li ser serweriya a qanûnê. Yanî çawa dewleteke qanûn pêk were. Lê roja çaran jî helbet dîsa rejîmê kaxeteke dî jî pêşkêş kir, Ew jî li ser rewş û ser terorê, irhab. Lê diyar e bi rastî jî ku ev hemû kaxez tiştekî wir û hevbeş bi hevdir re hevdir girêde û li ser rûnin û kar bikin çê nebû. Ji ber wî hawî jî yanî hemû teref li dûrê hev dibûn. Ji ber wî hawî jî Geir Pederson dawiyê roja dawiyê diyar kir ku bi rastî û yanî tiştek serkeftin diyar e çê nabe û bi Baş e doktor di vê derê de di vir de tê pirs tê kirin. Geir Pederson da xuyakirin got tu encamên bêjin li gorî asta pêwîst nebûn di civînan de. Di vir de kî tometbar e, kî rêgiriyê li pêşiya komîtê, karê komîtê dike? Yanî ji ber çi Netewên Yekgirtî madem serperiştiyê dike, ew aliyê ku astengiyan durist dike, Fişarê ji ber çi lê nake yan ji ber çi siza nadê, muhasebê nake, bi tenê bes weke seyrker lê dimeyzêne. Bi rastî helbet ev jî rewşek e ku ev bû a zêdeyî 10 sal ne van rewşa tê de ye ti pêşkeş pêşketin di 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 va dayînê danûstandina de çê nabe ye. Ew jî diyar dike terefê rejîm Her li ser gotinê xwe ye, her li ser boçûna xwe ye, her kesî din qebûl nake. Yanî yek jê merî tenê wilo xaleke bêje diyar bike ku delegata xwe diyar dike ku heta naxwaze bêje ev delegat bi navê rejîmê ye. Dibê em piştgiriya vê delegatê dikin. Yanî diyar e ku naxwaze tiştekî bide. Û tiştê ku ez jî pê hisiyam ku ev bi rastî Ev hatina rejîmê vê carê di bin fişara Rûsya de ye. Belê. Yanî diyar dike ku ti daxwazî û ti hêvî bi rastî diyar nakin û doxotat wextê lê çêdibin wextê were civînê yanî dibê Kurd dibêjin tajî ku bi zorê te bişînî awê ya seydê tu seydê nake. Ji ber wî hewî diyar e ku ti hêvî tê de çê nabe. Û rejîm dixwaze Baş e fayde ji vê doktor, wextê bike. doktor di vir de niha yanî çi ji Netewên Yekgirtî ew welatên ku rola wa di Sûriyê de heye tê xwestin da ku astengiyan li pêşiya karê Komîteya Destûrî rakin ew aliyê ji ber berpirsyaretiyê baz didê astengiyan dirust dike weke te amaje pê kir rijêm yanî çi ji wa tê xwestin bikin heta ku rijêm dev yanî werê pêş ji bo karê cidî. Bi rastî te got jî pirsa pêşiyê bû jî bibûre me ez ez tême ser wê jî. Yanî bi rastî tê xwestin ku yeketiya netewan eger ku helbet bi hevdi re hevbeş wekî biryarekê kanibin bidin wekî mesela ku li Yogoslavya berê çêbû şerê Yogoslavya û îtîfaqiya Dayton ku mecbûr bikin terefan werin rûn li ser masê û biryarekê bidin. Helbet bi baweriya min Yeketiya Netewan kane bi dewra xwe bilîze yanî bi reşnivîsekê, distûrê kanin deynin û li ser biaxivin ya jî kanibin îstîftaekê li ser çêbikin. Yanî Yeketiya Netewa kane ku eger bixwazin etraf kanin karekî wiha bikin. Lê diyar e heta niha dewletên ê Xwedan biryar di Sûriyê de negihîştine wê qenaetê, negihîştine wê birwê, negihîştine wê netîceyê ku kanibin çareseriya ke wilo bibînin. Diyar e rejîm jî vê faydê jî vê rewşê dike û vê dawî jî wexta ku dewlet hinek cîhet bi wan re tewasil dikin, ew xuya ye hêviyê xwe di vê de dibînin ku careke din vegere di nav civata navnetewî de û vegere rewşa xwe yê kevin Baş e doktor, ev ev egera te behs kirî doktor ku Netewên Yekgirtî bi xwe reşnivîseke destûr binivîsê. Yanî heta çi rêjeyekê eger heye ku Netewên Yekgirtî bi vî karê here bêjber, ev e Demeke dirêj e Komîteya Destûrî ev deh meh bûn bes karê wê hatibû rawestandin bêhtir. Yanî eger her nakokî ew aliyên ku kom dibin li ser tiştekî rêk nekevin û berdewam bikin civîn û her bê encam bin. Yanî di vir de Netewên Yekgirtî eger heye ku şûna wa bigire ew bi xwe destûrekî ji bo xelkê Sûriyê binivîsê. Helbet tecrûbeyê dinyê hene ku bi vî rengî karin bikin. Etrafê ê wî welatî di ber rewşeke şer de ne, di rewşeke nikanin çareseriyekê bibînin, rewşeke wekî ya Sûriyê gelek etraf tê de dilîzin, Yeketiya Netewa kanê tiştekî wilo bike, kanê reşnivîsekê binivîsîne, kanê îstîftaeke dewlî çê bike eger bixwazin. Lê qenaeta min diyar e ku yê hîn negihîştine vê qenaetê ye û naxwazine ku wê dewra Yeketiya Netewan bi xurtî kanin bikin. Ku bixwazin kanin bikin lê naxwazine bikin helbet her terefek li goreyî daxwazên xwe tiştê xwe îro bi erdê pêk tînine lê barê giran jî miletê Sûriyê dide. Ti hêvî di va cewla em bêjin a şeşa de heta niha diyar dike ku ti hêvî miletê Sûriyê Baş e doktor bê derê ez dixwazim te weke yasana ez te bidê xuyakirin. Eger hat û komîta destûrî gihişte rêkkeftinekê dest bi karê xwe kir. Ew komît pêstiyayî bi çiqas dema heta ku karibê reşnivîsa destûrekî binivîse. Yanî edema ku were destûrekî nû ji welatekî re were nivîsandin çiqas dem jê re dibe heta ku ew destûr were nivîsandin. Niha eger her du teref em bêjin ê ê esasî yanî rejîm û opozîsyon ku li hevdu bikin ew bi xwe mebade esasî ye wekî pêşî heriya kaxeteke xwe pêşkêş dike dû re licanek lijnak em bêjin hevbeş û alîkariya Yeketiya Netewan bi hevdu re wa em bêjin xalên bingehî esasî bi hevdu gîne komîte çê bibin di demeke gelek kurt de yanî bi mehan e ku kanin wê meselê çareser bikin. Yanî tenê rûnişkandine yasenas li ser rûnin xelkê ê di vî meselê de di alî navnetewî de û ê Sûrî de kanin bi hevdar rûnin distûrek dirêj nake. Nivîsandina distûr bi xwe ne tiştekî gelek zehmet e. Lê mesele ku teref pê razî bibin, qebûl bikin, daxwaziya xwe bêli bikin ku em li ser vê yanî li ser çûna boçûnê xwe wekî ew dixwazin gorey qanûn û distûr û kê çi rengî be bi vî rengî ti çareserî nabe lê divê ku kaxezeke hevbeş were danîn pêşî. Ew kaxeza hevbeş vê carê tu bi yasenasa dî demek dirêj nake, meseleyê mehan e, dirêj nake û we dustûrek Baş e doktor dixwazim deh li ger dawî hatine civînên Komîteya Destûrî yê gera şeşan Hadîl Behra got ku destpêka meha got di meha bê de civînên gera heftan wê werine lidarxistin. Serokê yê rejêmê Kizberî got ku eger heye dawiya meha bê de yan jî serê meha pişt de re yanî meha yazdeha were lidarxistin. Ger Pederson dibêje tu demek nehate destnîşankirin. Yanî serok û her du em bijin serperiştiyar û her du serokên hev Beş yanî hevserokên Komîteya Destûrî herek û demek destnîşan kirin. Ger Peterson dibêje ti dem nehate nîşan kirin. Ev muadele sê lêdwanên cuda ji hev çi şirove jê re tê kirin, çi wate jê re heye? Na ême baweriya min ku gotina Geir Pedersen wê diyar e mixabûna xwe wilo diyar kir û camêr acizî ji netîceyê re diyar kir. Ez bawer nakim. Helbet berê biryar wilo bû ku piştî mehekê an du mehan yanî di hundirî vê salê de ku civîn dîsa pêk were. Bes baweriya min tu civîn pêk neyên û tu çareserî ne diyar e. Yanî Geir Pedersen bêlik kir ku tu pêşketin di vê vî karî de vê taybet di vê Yanî cewla şeşa da ne diyar e û bawer nakim ku kane bi sergin ji ber di her de teref jî li dûrê hev in û Geir Pedersen jî karekî mezin dikin Yeketiya Netewan li gorî vê rewşa îro lê netîce ti mixabin tiştekî baş diyar nake û ez ne wê qenaetê me ku nêzik yanî piştî meheke ya du mehan careke di civîn çêbin ez Bawer nakim. Gelek spas ji bo ya Sanas Mihemed Cum'an ku tu bi min re bûyî gelek spas.